li Kurdistana Iraqê heyama 3 salaya hikûmeta Kurdî heta asteke baş dibistanan ji zarokên rojavara ve dika. Lê dîsê jî gelek problem hene. Wekû nimûne kêmbûna mihaneya mamosteyan û nebûna pirtûkên xwendina Sûrî û neguhtana opozisyona Sûrî li halê van şagirtan. Tevî ku li Tirkiye guh dida wan. معارضة سوري مجلس الوطني السوري دبيجن دبي درزي ما بدن دبي درزي ما بدن برا من حاجة ما بدن Li aliyê din xuya bû ku nûnerên Enekesê li Herêma Kurdistana Iraqê jî dûrî vê problemê bûn û ew jî niha êdî li xwe vedigerin. ما وك انجوانين اجتماعي قالك ما دوزة حقي خو وما في خو بكره وك مسألة مجي هم كتنا كما يا ما خوانك ائتلاف ده ما خوانك المشكلة ائتلاف ده ما وك انجمان ام ايرو جواتك ما بو ام سرسكنين ام رونشتن ما كوميتك تشكريا ام يدرك من بلان بيوستي تشنن Li dor van probleman Wezareta Perwerdê ya Kurdistana Iraqê jî bersiva wê ji bo Orient News bi vî awayî bû. Yekem mihaneya mamosteyan kêma û ev jî rastiyeka. Lê heta bi mamosteyên Kurdên Iraqê jî yên ku bi girêbest yanî eqed kar dikin ew jî nezêdeyî $420 werdikirin. Duwem, heger îtîlafa Sûrî dixwaze pirtûk û xwendina zarokên Sûriyê li gorî yên hikûmeta xwe ya demkî bike, bere kerem bike dibistanan li nav kampên Kurdistana Iraqê veke û bi kêfa xwe maaş û xwendinê pêşkeşî wan bike û tu kesî rê li ber wan negirtiye. Sêyem, programên xwendinê yên hikûmeta Kurdistanê ji bal rejêma Sûriye ve jî li ser erêkirîne. Lewma heger ev zarok rojekê ji rojan vegerin welatê xwe wê karî bin li Sûriye jî xwendina xwe berdewam bikin. 4. Ev maaş û pereyên ku didine mamosteyan tenê ji bal hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê ve ya ne UN û ne rêxistinên din tenê alîkariye dikin di avakirina dibistanan lê mûçe û mihana tenê hikûmeta Kurdî dide. ناتوانین ئێوان مانگانە بدەین و مامۆستای خۆشمان نەیبی. مهم ئەوەی معارەزەی سووری کە لێرە عەقدمان لۆ کردینە لەگەر مامۆستایانی ئێمە موچە وەردەگرن.